Yapsınlar, bu ülkeye demokrasiyi ya getireceğiz ya getireceğiz. Li Tirkiye gotûbêjên derbarê agera berbijêrbûna Kemal Kılıçdaroğlu û serokê CHP bo posta serok Komar berdewam in. Nasnameya Elevîbûna Kılıçdaroğlu ku li gundekî parêzgeha Dêrsimê Bakurê Kurdistanê ji dayîk bûye cihê gengeşeya li ser vê mijarê. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Ev jî piştîveyekê bêhtir bûye rojev ku heftiya borî İbrahim Khalil Oral, parlamenterê İYİ Partiye li bazneya Enqerê dilgiraniya xwe nîşan da li hemberî egera berbijêrbûna Kemal Kılıçdaroğlu ku kesekî Elebî ye û dibe kesên sunne mezheb dengê xwe nedin wî ku ev li Tirkiye piranîne. Ji ber vê daxuyaniyê Meral Akşener seroka İYİ Partiye li bajarê Sakarya daxwaza lêborînê ji Kılıçdaroğlu û tevahiya Eleviyan kir. Alevilik üzerinden yapılan Li ser Alevîbûniyan ji her cure pênaseyek bo her kesî bêkirin ez bi tundî red dikim. Weke seroka giştî ya İYİ Partî. Ez daxwaza lêborînê ji birayên xwe dikim, bi taybet Rêza Kılıçdaroğlu ku ev cihê dilgiraniyê ye. Serok Komarê Tirkiye pênşema borî li bajarê İzmîrê bi awayekî nerasterast û bi henek balkişande ser Elevîbûna Kılıçdaroğlu got eger tu divêrî xwe berbijêr bike. Şayet kökeninden, meşrebinden eger ji ber nêrîn û nasnameya te hin kes gefan li te bixwin wê yekê jî çareserî heye. Wek çawa em li cem her kesekî ne ku mafê wî hatiye xwarin, em ê li cem te jî bisekinin ka Kemal. dimdik dururuz Bay Kemal. Di rapirsiyekê de ku li 6 parêzgehên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hatiye kirin û 1000 kes tê de beşdar bûne pirsaviyekê hatiye kirin. Eger Kılıçdaroğlu xwe berbijêr bike, pirsgirêka te li gel Elevîbûna wî heye, ji sedî 86.3 beşdarbûyan bin nexêr û ji sedî 9.6 jî bi belê bersiva vê yekê dane.